Silav, bînerê Zarê Kirmancî, Nawenda Werziş û Lawê di qeza Mêrgesorê bi hawkarî digel Dezgayê Xêrxwaziyê Barzanî Nemir ya hestayê bikirine ve xuleka dirûmanê bo zîyatir pênce afretê sinûrê qeza Mêrgesorê ku eve mawê mangekî ye beşdar in di vê xulê de. Ev xulek ku evro kota roj e, piştî wergirtina birwanama her yek ve afretane ku digerê tev mal dê hewl de dikanekê yan her tiştekê bi xwe dabinêtin bo ewey bişêtin dahatekê rojane bi xwe peyda biketin û bibîte sahib şorekê. Taze kirasekî kurûşik ebêne şikakî longo her dirê. Hev ro axir roje. Engo zor dawa kirdibû fêre ev kiras hebin. İşte. Lebe dirûnê yek du santaj di zêde girîn. Lebe vedekirina mekîne. Yek du santa di zêde girin. Bes lov kirasey qumaş heta hekê ber tesik bî heta 5 mîtra hekê ber berûniş bî 4 mîtr 4 mîtr û nîv bes e. Li dirêje kar û çalakiyê me wekû Navenda Werziş û Lawana Mêrgesorê em hestan vekirina xuleka dirûmanê bo zêdetir li 50 afretêt qeza Mêrgesorê dewrûberê we zor spas bo Dezgah Xêrxwazî Barzanî ku palpişt û hawkarê me bû li vekirina vê xulê û ev xule înşallah dibîte handereka baş ku ew afret li dahatû da bitwanin karê rastewxwe yê serxwe bi xwe damezrîn yan her çi nebîtin li mal bitwanin cil û bergê xwe bidirûn. Ez a beşdar bî li xula dirûmaniya hatiye vekirin li qezayê Mêrgesorê. Ez ji wekû afreteka devera Barzaniya beşdar bî li vê xulê û zor zor spasiya navenda werzişî û lewan dikem ku piştgîriya vê xulê a vekirdî ya piştgîriya kirdî û hatiye vekirdin li layen wan. Me bo mawê yek mangê beşdariya di vê xulê de kirdî. Ca di vê xulê de çendîn corê cilkayê şerh kirdî mamostayê û spasiya mamostayê dikeyn zor zor bi ciwaniyê şerh kirdî. Rastî di maweyê mangekê de Yani zor zor me fêr kirdîn û me fêre zor corê cirka kirdîn hem li cirkê Kurdî bigire û hem li cirkê mode bigirî zor zor em ê fêr kirdî zor zor spasiya wan dikem û zor spas. Sereta bi xêrhatinan got dikem û spasiya Dezgehê Xêrxwazî Barzanî dikem û Nawendî Werzişî Lawanî Mêrgesor dikem. Bi rastî ke ev xulana lo me kirdî te bi hestan pekirina ve ev xulana me wekî afiret di deverê de îstîfadeyeke zor zor a lê kirdi û ditwanîn li ke hev ro axir roja xulê şe ke şehadeyên wergirt ewane ke çû nev malê xwe de bitwanîn bi jêweke jiyanên xwe peyda kin bibîne hoy dahatek lo me de û elhemdulîlah û spasiya mamosta dikem ke Me fêre coreha tişt kirdiye lokî kiras û kewa her cilê Kurdî dabî û her çendeha cilê Tirk fêrî kirdiye. İnşallah me ji dê berdewamiyê deyn û dawakarîn ke ev xulane lo me ziyatir bikirin lo lo me baştir bû fêrê tiştê.